Seyda merheba. Lawo em hatin cem te me got belkî tu mehra me biri Seyda. Ser çava yabo. Ehlen we sehlen. Seyda te karîba hevkê ecele bikirana ji ber ve mistecil in. Ne wilo? Berê. Hela hêdî hêdî yadê te xwe xwarî hela hêdî bîna fire. Lawê ça bizewicin zehmet dibe ya. Hevdu bikin. Êwel, hayê te ji vê meselê heye kuro keçikê vê wextê giş xwe bodoks modoks dikin, xwe dihan dikin û lêvê wan tê bi qey mosqilka bê vedayê bi ser serê wan dikeve. Hayê te ji vê meselê heye hor jî jê dikin. Hayê te jê heye ya na? Na Seyda, amê bodoks modoks tê tune yê, amê tebîî ya Seyda. Em li ser hezkirinê em ê bizewicin. Layê min. Min Zekiya qîza Mehmûd ji te re kir jin bi qewl û resûlê Xwedê û pêxember. Te qebûl kir? Ma çawa ez qebûl nakim ya Seyda? Min qebûl e. Qîza min, min Şemdîn layê Hisênê Qultextik min qewl û resûlê Xwedê min ji te re kir mêr, te wî qebûl kir, te nekir? Bêj bêj, te dî nekir Seyda bêj. Min qebûl Seyda min bi serê xwe qebûl e. Ez memnûnê te min Seyda. Heydê heydê min berde te derî tê min girt ba mîrbiyê baqê tu fîr bûbû ma te zilam ji bê viya nedît qeylaw. Peşka em xêr xêr ma û neh zewcî û neh çima hevdû berde çi çêbûyî û neh hevdû berde law. Seyda hewlê hewlê tişkî nabîn ya Seyda. Yadê de her lê de te digot ecele ecele te digot ez mistecil im her yaxî her oxir bi ji te rê. Mamoste qey tu dem ji nebû pê rê. Ya wallah demişênim. Me kir nekir demişênim. Kuro ehzabê kurdî giş bi fatil û demic bûn, giş hasûret pêr girtin. Tu nikarîbû demic ba êgir seyda ba, ez ê bi zorê pêr demic bama ya xulê serê te bilo.